Di serî de ew salvegera bû 10 sal amîn bû ku Demirtaş bêheq bû di hundir de ye. Girtina wî bêheq û bi hêqûq bû. Berdewamkirina wî yê girtibûnê bêheq û bi hêqûq bû. Em hêvî dikin armanc dikin ki êdî Tirkiye biryara ayemê cara sê emîn yanca çar emîn e bikarbîne. Demirtaş û hemû girtiyên doza Kobanî bên berdan. Ji bo wê eger pêvajoyek heye heger berde mesela Kurd daxwaz dikin ki encamê mesela Kurd holê rakin yekem ew mesela doza Kobanî ye gerek wê gavê bavijin ji bo hemû girtiyên siyasî serî dest ji bo doza girtiyên Kobaniyê ya du ger gavê dî jî bavijin ve hukuk çerçevek û hukukî gerek demirdest pêk bînin em bên ji bo tayînkirina qayîma du koktel olê rakin ji bo çek berdan serî çek werin siyasetê bikin ji bo wan çerçevekê pêk bînin û ji bo mafê em bên hêviyê ji bo Öcalan gerek ew encamê mesela Kurd demirdest serî de wana rolê rakin ji bo wê Selahattin Demirtaş dereng ma gerek demirdest êdî wî berdin em hêvî dikin Swêd disa wî berdin em pê re bêmû bi xêrat.